Li ser vegera koçberên Serêkanî endamê Komîteya Koçberên Serêkanî Ciwan Îso axivî. Ciwan Îso diyar kir ku heta niha jî ewlehî li bajarê Serêkaniyê nehatiye misogerkirin. Heta niha çekdarên dewleta Tirk li wan herêman bi cih bûye li bajarê Serêkaniyê û nahêle ku koçber vegerin cih û warên xwe. Ciwan Îso diyar kir ku koçber daxwaz dikin bi rengekî ewle vegerin cih û warên xwe û bi vî awayî bang li hikûmeta demkî ya Sûriyeyê dikin ku destwerdanê bikin ku karibe vê vegera bi ewle misoger bike. Koçberên Serêkaniyê ji xwe piştî êrîşa 2019 gelê me temamî nêzî serê 87% xelkê me yê resen û di serî de pêkhateyên Kurd yanî miletê me yê Kurd koçber bûn. Kêleka wê jî gelek binpêkirin û sûc jî hatin kirin û ew jî yanî sûcên li dijî zagonên navdewletî yanî sûcên şer bûn, sûcê dijî mirovahiyê jî bûn. Çend rojekê ji xwe serlêdanek hat kirin ji rêveberiya esayîşê ew Qiwel Emn Daxilî em bêjin wek navê yanî ba dikin. Lê kêleka wê gelek muşkile jî hene me anîn ser ziman. Ew muşkile bêtir aliyê ewlekarî, aliyê emnî, meselê mayînan e. Meselê kesê ku ji derve hatine hîn heta roja îro hîn serê kaniyê de derneketine, hejmara wan jî pir in. Ew jî dibêjin, şandeya Şamê jî dibêje. Dibêje ew biryar hatî stendin ku kî piştî 2019 hatî serê kaniyê gerek ji wir derkeve, veger ciyê xwe. Ya din jî gerek koçber jî vegerin. Yanî hikûmet ji xwe ne biryara wê siyasî ne bi serê xwe ye. Û hikûmeta veguhêz ya Şamê jî gelek beş jî di nav de hene. Yani gelek teyaratên li gorî berjewendiyên xwe û li gorî berjewendiyê siyaseta dewleta Tirk jî tê meşandin. Em vê jî bêjin. Ji bo wê jî ew biryara siyasî ya Şamê heta ana ew biryar ne bi serê xwe ye, ne ji bo serêkaniyê tenê ez bêjim. Rewşa koçbera giştî rewşek xirab e. Yani rewşa him aborî jî Hem rewşa jiyanî jî em bêjin di hundirê kampa de ji derveyê kampa de jî ji ber ku kes nebû alîkar. Tenê rêveberiya xweser li gorî îmkaniyatê heyî hinek pêşkêş kir û tenê rêxistinên belkî di nav rêxistinên ku temamî Sûriye û di herêmê tev dijî rêxistinî biçûk hinek alîkarî pêşwa yanî pêşkêş kirin ji bo koçberan. Em bo komîta koçberên Serêkaniyê ji xwe ev komîte Piştî êrîşê bi ser Serêkanî hat avakirin, ev komîte bêtir beşê wê hiqûqî, diplomasî yanî gelek mekatibê wê jî hene. Xebatên me ji xwe ji destpêkê de yanî him belgehkirina binpêkirin û sûcên hundirê Serêkaniyê tên kirin. Bêdengî hebû û bêbersiv jî hebûn. Digotin rast e êrîşeke ser we dihat lê hûn rewşa siyasî û rola dewleta Tirk hûn Sûriyê jî dibînin. Ji bo wê jî yanî resen.